الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Gelê misilmanan yeqînî û heta yeqînê te zêde bibe bi Xwedê Teala dê. Ino tu çi bixwazî Xwedê Teala kare bike. Yec'elu min şey'il mustehîlî mumkinen Ino tiştî wûdbayê te de ku ino kes nikare bike. Va tişta mustehîl e bibe wextê mabênê te û Xwedê Teala qewim bê. Sîletek mabênê te û Xwedê Teala de hebe, wellahî wê here dî te ino tu bê ya Reb we Xwedê Teala ji te re bike. Teb'en tiştek ji boşê nê. Îbadet gerek e, taet gerek e, rûcî gerek e, nimî gerek e, her tişt heta ku tu bê digî derecakê ino va tişta li dilî te xe. Ino li dilî te xe, ino tu bêjî va tişta mustehîl e, tu bê destê xwe bi ser bî, ser de bixwînî bê ya Rabbî ezan tu karê bikî we bike Xwedê Teala. Înana te bi Xwedê Teala qewim bê. Îman û yeqîn bi Xwedê Teala qewmê eno Xwedê Teala kun feyekûn cem ne tiştek e. Di herfe tenê ne gelê misilmanan. Bes dilekî sadiq û îmaneke qewîn dixwaze ku eno va tiştan cihê bibe. Seyîdna Mûsa aleyhî selatû wesselam. Seyîdna Mûsa ku wextê Fîr'ewn ji ber Fîr'ewn riviya. Qewmê xwe jî ê hane pê re misilman bûyî çûn gihîştine ber behrê. Paş wan behre, pêş wan behre, paş wan jî Fîr'ewn dide şopê wan e. Çi mewqif e, çi qasek çetin e. Ê hane îman kirî bi Mûsa re gî poşman bû. Hinek dêr de poşman bû. Qasika me gule Mûsa nekir. Got hine em e bimirine. Behre li pêş me Fîr'ewn jî li pê me tê. Ciyak jî tune. Îhanî îmanê xwe bi Xwedê Teala re got çi? Got kella inne me'ye Rabbî seyehdîn. Mûsa got ez xema naxwim, got min tew metirse. Xwedê min re wer nekir ber min kir. Emir hat got ya Mûsa çûyî xwe li behrê xe. Xwedê karû bî çû li behrê xe, behrê jî re biçirîne. Bes tiştek kire sebeb. Û ya Mûsa çûyî xwe li behrê xe bes bi bîsmîllah. Mûsa got bîsmîllah çûyî xwe li behrê xist Xwedê Teala behr jî re çirand. Vekir û ortê de meşiya û çû. Yeqîn billah got ino tu ketî çiqas cî teng ino Xwedê Teala wê te xelas kê. Soruna me her tiştê me di vê erkê de ino yeqînê me pir e zeîf e bi Xwedê Teala. Va çira? Le'enno îbadetê me û her tiştî me yê kêm e. Tiştekî me yê tune. Em loma îmanê me zeîf e em destê xwe dine ser tiştekî fatihakê dixwînin em rehet nabin. Loma va çira va dijî îmanê zeîf tê û eger e îmane qewî be wellahî got sidqen billah got te destê xwe ser çira wê rehet bibe bes bi fatihê got îmanê te serî ser be. Gelê misilmanan yeqîn billah mewdûeke pir e mezin e. Mewdûeke pir e xweş e. Bi me giyan gerek e ku bes em fehm bikin kelîmet yeqîn. Ji çi tê? Ji yeqîn ino eynen yeqîn ino tu qolî Xwedê Teala bê kun feyekûn manê la îlahe îllallah ku tu fehm bikî bes tu xwe yeqînê Xwedê Teala bî. Va qisetê enbîya an di qisetin qisetê Mûsa da. Xwedê Teala min qisetê enbîya an gişkî ji we re gotin ne li boşê. Îbra heta tu ibretekê ez û te jê bigirin. Ez û te ibretekê ji we qisê enbiyan bigirin. Va qiseta yekê, qisetê di diyan çi ye ku Mûsa re çêbû, Be'dî ku Fîr'ewn mir, qewmê xwe bir Mûsa çû bajarekî, di wî bajarî de nêv wan de îş bû Mûsa, kî hat? Qarûn hat. Qarûn jî kurê apî Mûsa ye eleyhîsselam. Kurê apî wî ye. Zengî bû. Bi Mûsa îtîraf nadikir. Dûm didîş Mûsa derdiket, çira li eno Mûsa dûm digot însanî zengîn lazim vî karî neke. Însanî zengîn Xwedê Teala dayikê ew cû feqîran dê. Zikê xwe derxe. Wî zemanî ku zikê wan ji tonî bû. Rindiyan bike, xêran bike li feqîran. Wî jî ji vî tiştî hez nadikir. Dûm didî Mûsa derdiket. Rokê çi kir? Jinkeke bexî yeke nê rind bi icret girt, pere danêkî. Got here bêbextiya li Mûsa eleyhî selam bike. Got mane belkî em Mûsa bikujin. Bi vî şekilî xwe ji Mûsa xelas kir. Got rabû Qarûn welîmak çêkir, heflak bînê got em bêjin. Di salonekê de, ew di odakê de xwarineke mezin çêkir, bana milet gişkî kir. Milet gişkî kom bû, got bana Mûsa jî kir, Mûsa jî rûnişt. Got gihatin, got Qarûn li ser kursî, got Mûsa, got însanî zînekarî bike çi uqûba xwe ye? Mûsa got recim bi keviran wî bikujine. Got heta tu bî ya Mûsa, got heta ez bim ku em ê wî keviran bikujine, got yê zînekarî bike. Û ya Mûsa te zînakarî kir, haşa weyî. Û kîça bikê re. Got vî halê jinkeke vî halê dibê Mûsa zînakarî kê. Got ka wê wine ber min bira were miqabîlî min em bêjin bi hev re. Got jinik hat tema ê hale di werekê de rûniştî gî wê jinkê nas kir zanim karê vê fahîşe ye. Karê vê fi'lê pîs e. Gî keniyan tema gî bi hev nas dikin ê kafir. Got erê Mûsa te zînakarî bi min kirîne. Haşa Mûsa eleyhîsselam. Mûsa rabû di rik'et kirin. Di rik'et kirin û got hate cem wê pê jinikê. Got jinik bû Xwedê û ew wê çûyî minî li behrê xist bi di ciyan kir. Got bû Xwedê îhanî vê çûyî min li behrê xist ji Benî Îsraîl re rê vekir. Got min ez nêzîke te bûm. Got ew jinka pê re cirifiya. Ba'dî got va kelam Mûsa. Tema zanê va Mûsa nebiyê Xwedê Teala bû. Got jinik hindî re tirsiya. Got kê bêje got giyan kê xweş bû got kê nokê Mûsa. Got welleh ciyekî bilind geriya. Got jinik rabû ser dereke bilind kursiyakê. Got milet bibîsin got bibîsin bi Mûsa re got çi? Got wellahî billezî feleqel behre bi'asake. Bû Xwedê ku yanî emir da û çûyî te çûyî te behr di ca kir, ente etharu min ma'in lezî yenzilu mine sema. Got ew avê ji ezmana tê ti jê paktirî ya Mûsa. Milet yê ecêbay ma ala esas kê dibê ya Mûsa te bêbextî min kirî. Xwedê Teala zimanê bi dest kê de? Bi dest wî de. Ew kalê zimanê wî teqle kê. Xwedê Teala ziman teqle kir bû şinê bêbextî lê bike. Rabû got ya Mûsa keş te paktir tene. Pîra jinik peya bû, poşman bû bûya Mûsa got Resûlê Xwedê Teala xwe dike.